Em Şamê berî 7-8 sale derketin. Ez li wê dê mamûr bûm, muhendis bûm. Em ji sewaş li wir çêbû, te dît sikintî çêbû. Em derketin em hatin Tirkiyê. Li pêşî me li vir îş nedît ew îşê ku bi eynî diploma min li Şamê ez muhendis bûm. Li vê dê te dît ziman jî zor bû em nikadîbûn. Rabû me ev îş xwe dikir, hediyelî keşiya. Em saeta çê dikin, yanî çi tiştê ku me defe tê de hebe meselan hediyelî keşiya em karin wî tiştî çê bikin. Tiştê zînê ê nava odê meselan saet in. Hediyelî keşiya bi şekil am çi tiştê ku me defeyê karibe pê çê bike em karin wî tiştî bikin. Xwedê ez tenê me, carna zarokê me alî min dikin, pîreka min e, keçê min in. Yanî ev tiştê me jî muşterî di eynî Batmanê de jî hene û dervî Batmanê jî em ser înternetê em vî tiştî difiroşin. Elhamdulillah yanî yanî baş e yanî. Xwedê sê zarokê min in, sê keç in. Ema wela heyat zor e yanî. Çikî zor e yanî. Bes elhamdulillah yanî diqedê û her sê jî mekteba dixwînin. Yanî ke ê îşkerê got şixulê ez im ew. Kes başka nîne. Daxwaziya me meselen ku hineka destikek bêhtir daba me mey îşê xwe bêhtir faretir kiriba, bêhtir mey mey tiştê xwe şiktir çêkiriba, belkî hineke dî jî me şixulî ba me yanî yanî ev îş ku mezin bûba ne belkî fêde gihaba milet jî. Em berî 7-8 sala ji Sûrî derketin, ev bû du sal sê salê me em vê li Batmanê ne, em li Stenbolê jî 4-5 sala rûniştin. Nûvra me hat li vê dê. Em sebaşê baz dan em hat li vê dê saeta we Tirkî hemû yanî miletê wê hemû kal pêşiya me yanî sekinîn û alî me kirin û elhamdulillah yanî em ken û nava ahlê xwe de ne yanî em bi xirbetê nehesiyan.